Belê temaşevan hêja niha jî bi awayekî zindî mê biçin Nemsa li cem Xebat Şêxo endamê xwecehiya Nemsa ya Nûneratiya Ewropa ya Anekesê li gel min e. Mamoste Xebat dema te baş be. Dem baş silav û rêz. Mamoste Xebat greva we ya birçîbûnê di roja xwe ya siyan de ye. Hûn neh kes tê de beşdar in. Baş e rewşa we çawa ye, rewşa we ya tenduristî? Niha ev roja sisiyayê berdewamî greva birçîbûnê tenduristiya hevala normal e, tiştê metirsî li ser kesî çênebûye û her wiha em ê berdewam bin di greva birçîbûnê de heta ku em karibin tişkî bereçav bi dest bixînin. Baş e mamoste Xebat, ta niha tu aliyên Ewropî, aliyên Nimsawî, rêxistinên mafê mirovan seredana we kirine? Me hinek hewldan kirin me têkilî bi. Belê. Hinek hewldan kirin me têkilî bi rêxistinên mafên mirovan, civaka sivîl kirin û me name destradestî wan kir li ser kiryarên BHD got herheqê me dike û herwiha hejmêra ku projeya hejmara dawî ku di Rojavayê Kurdistan de li dar xistî PYD û niha jî di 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 rojnamevan amade ne ji bo hevdîtina û nam fot fo dîmenan bikişînin. Belê mamoste Xebat yanî hikûmeta Nimsawî çawa li vê greva we ya birçîbûnê dinere? Ti komîteyên pizîşkî ji we re şandiye? Çawa danûstandinê vê grevê re dike? Me wek awayekî fermî ragihandin nekirî ji hikûmeta Nêmsawî re. Me tenê têkilî bi rojnamevan û rêxistinên mafên mirova û rêxistinên civaka sivîl kiriye û me name dest radestî wan kiriye. Her wiha me name Baş e mamoste Xebat, ew nameya ku we radestî wan kiriye çi di naveroka wê de ye? Naveroka wê revandina zarokayî girtiyên siyasî ne ev projeya Ihsa'ê Govdawî ku PYD'ê li dar dixe. Belê. Her wiha. Belê mamoste Xebat yanî tenê we behsa kiryarên PYD'ê behsa serijmêriyê kiriye yan jî daxwazê we di wê nameyê de hene? We tu daxwazî pêşkêş kiriye di wê nameyê de? Me daxwaz kir ku hemû girtiyên ku li cem PYD'ê azad bibin. Her wiha me stînkara şermezankirina ihsaa projaya hejmara ku li Rojavayê Kurdistan tê darxistin û me ji wan xwest ku muxataba Partiya Demokratîk Kurdî bi awayekî fermî bikin li ser kiryarê wê. Û PYD dest ji vî kar û kiryarên qirêj derheqê miletê me berde. Ev daxwaza me bû. Baş e wan tu bersiv ji we re şandiye? Bersivek wek fermî tune yî lê soz dan ku ew ê lêkolînê li ser bikin û hewldanê bikin ku ji bo tiştî berçav bên stendin. Belê, gelekî spas. Xebat Şêxo, endamê Xwecehiya Nêmsa ya Nûneratiya Ewropa ya Anekesê, bi awayekî zindî ji cihê grevê ji Nêmsayê tûlgel me bû.